Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan el muttaqîn. Muttaqîn çi mana xwe di Qur'anê de Xwedê Tealan çi ji wan re hazir kirî? Muttaqîn îhane ku mabênê xwe û Xwedê Tealan tiştî ku Xwedê heram kirî dîwarekî lê dikin. Muttaqîn kî ne ê Xwedê Tealan ji wan hez dikin? Ew ê ku îhane gule emrî Xwedê û emrî pêxember dikin. Muttaqîn kî ne? Ew ê xwe dûre heramê dixin. Tiştî ku Xwedê heram kirî dûrê dikevin. Tiştî ku Xwedê Tealan jê hez dike ber vê darin. Muttaqîn Xwedê Tealan çi ji wan re hazir kirî gelê misilmanan? Xwedê Tealan di Quranê Ezîm de dibê Wel axiretu inde rabbike lil muttaqîn Axiret a muttaqînan e. Kî ne? Ew ê ku li dinyayê sebir kirin. Ew ê dinyayê ku li emrê Rabbê xwe kirin. Ew ê li dinyayê xwe dûrê heramiyê xistin. Malê heram, karê heram xwe dûrê xistin welew rizqê xwe yî hindik bû. Wana hesabê rê qiyametê kir. Ewana axretê dixwazin. Bîna ku Pêxember aleyhî selatu weselam wextê Seyîdna Umer Kete hindir malê Pêxember eleyhî selatu weselam. Dinêre Pêxember ser hesîra ke tenik pal dayî. Ew hesîra jî li kêlekê Pêxember eleyhî selatu weselam derketî. Got ya Resûlallah tu Resûlê Xwedê Tealan î. Xwedê Tealan tu çi jî bixwazî didê te. Ya Resûlallah û Kîsra îhana vay gawir ser doşegan û tu jî ser vê hesîreyê ya Resûlallah. Umer pê re got, Radiyallahu anhu. Pêxember aleyhî selatu weselam çi got? Got ya Umer dinya a wan e axiret a me ye. Dinya a wan e axiret a me ye ya Umer. Însanî mu'min ew jî mutteqîn, îhana ji Xwedê Tealan ditirsin, xwe dûrê heramî dixin, ewna mutteqî in. Îhana Xwedê Tealan ji wan hez dike. Vana îhana dibêjin em dinyayê naxwazin, em axretê dixwazin. Xwedê Tealan dibê axret a wan e, ez e bi wan de biriyê qiyametê. Mutteqîn Ewna ku ji qebrê xwe derdikevin nameşin, Xwedê qemîşa wan nabe. Xwedê Teala qemîşa wan nabe bimeşin. Dibê çi Xwedê Teala di Qur'anê dibê ve yewme nuhşer ve yewme yuhşerul muttaqîne ila rehmanî wefda. Rê qiyametê muttaqîn ku ji qebrê xwe derdikevin Xwedê Teala Tiştekî dişnê pêş wana di cinnetê de çêkirî kesek wesfî wê nizanê ji Xwedê pêva. Dişnê pêş wan lê siwar dibin. Ewna werga lê şto qebrê xwe derdikevin li wî tiştî ku Xwedê Teala ji wan re çêkirî ew merkebê ji wan re çêkirî ji cinnetê çêkirî ewna lê siwar dibin darine cinneta Rebbil Alemîn. Wextê Ew wextî wê qiyametê wê rûyî çetin. Wê rûyî ku dengî îr tê. Wê rûyî ku milet gî di hilaketê dê, ewana wê rê natirsin gelê misilmanan. Fela xewfun aleyhim wela hum yehzenûn. Ewna natirsin. Innel muttaqîne fî meqamin emîn Xwedê Teala dibî. Î ji Xwedê Tealan tirsiyayî. Ku li emrî wî kir, îbadet kir, rindî kirin, ewna rê qiyametê natirsin. Xwedê Teala dibî, Innel mutteqîne fî meqamin emîn. Ewna di ciyekî di het de ne. Ewana di emanetê de ne. Ewna tiştek nênêkê rê qiyametê, ewna bira netirsin. Î ku li emrê Rebbê xwe dike, wî hanî ser sunnetê Pêxember aleyhî selatu weselam dimeşe, î hanî ku cî Xwedê Teala jê hez nake ji wir dûr dikeve, ew cemaetê ku Xwedê jê hez nake dûrê dikeve, î hanî ku tiştî ku Xwedê jê hez dike ber vê darê ewna mutteqîn in gelê misilmanan. Mutteqîn ewna ku Xwedê Teala dibêje, În minkum îlla wariduha. Rê qiyametê em kê siratê deynin. Sirat çi ye? Pêxember aleyhî selatu weselam dibê, Ji por ziravtir e û şîr jî tojtir e. Danê ye ser cehennemê re ke gî ser ra derbas bine. Kane ala rabbike hetmen meqdiye ke ilim gî ser ra derbas bine. Ve nunecci lezîne teqew. Îhane îbadet kirî, emelê salih kirî, gule emrî Rebbî xwe kirî, ewna we ser cehennemê re derbas bin herne ceneta Rebbil Alemîne. Bes î werga nekirî, gule emrî Rebbî xwe nekirî. Ne îbadetek û ne taetek û ne rindiyak, ewa we di cehenneme keve Xwedê Tealan hifze me bike gelê misilmanan. Muttaqîn Xwedê Teala tişt ne ji wan re hazir kirî ji kesî re hazir nekirî. Bîna gotî ma la eynun re'et we la uzunun semi'et we la xetera ala qelbî beşer Pêxember aleyhî selatu weselam dî. Tişt ne ji wan re hazir kirî ne çavan dî ne guhan bihîstî ne tê balî însên. Û qasa tişt ne çet û qasa tişt ne çeleng û şebab û ji wan muteqînan re hazir kirî gelê misilmanan. Xwedê Teala di Qur'anê Ezîm de dibî Wesîqe lezîne teqew îla rabbîhim. Wextê ku Xwedê Teala we îbadê xwe muteqîn ku dibe cenetê. Darine cenetê zûma ra fewc milet grûp grûp gî dare cenetê Xwedê Teala dibî melaîke qapiya ji wan re vedikin. Hûn bi xêr hatin. Win bi xêr hatine ceneta Rebbil Alemîn ku ji wan re hazir kirî. Tibtum Hûn bi xêr hatin ciyekî xweş e Xwedê Teala ji wan re hazir kirî hûn ê hane ji Xwedê Teala ditirsiyayî we gule emrî Xwedê kir we hesabî vê rê kir hîro hûn e xelas bine. Ve nehşurul muttaqîne ile'r-Rehmanî wefda. Muttaqîn wextê ji qebrê xwe derdikevin qemîşa wan nabe bimeşin. Wextê dikevine cenetê melaîke li hêviyê wan in dibê hûn bi xêr hatin. Derbas me cenetê, derbas min ceneta Rebbil Alemîn ku ji we re hazir kirî gelê misilmanan. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke de dibêje, Ewna wê cenetê kevin ew ceneta ku Xwedê Teala di Quranê de wan re gotiye. Wesfê wê cenetê bi wan re gotiye. Cenete, baxçe ye, dar in, av in, gîj wan re hazir kirî çeleng û cemalê wê pir e Xwedê Teala bi qismetê mekê. Dibê her yek bînê gul dinyayê malê xwe nas dike, malê xwe cenetê bîtirî malê dinyayê nas dike. Yanî malê dinyayê dibe tu şaş dibî bes li axiretê di cenetê de tu malê xwe cenetê şaş nabî gelê misilmanan. Şerefa pir e mezin ku Xwedê Tealan hazir kirî dibê innel mutteqîne mutteqîn ewna kîne fî meq'edî sidqin inde melîkin muqtedir. Li cem Rebbil Alemîn in. Meclisa wan, cumatê wan şûrê boştê de tune. Zikrê Xwedê Teala ne, îbadeta Xwedê Teala ne, ew Xwedê ku qadirî ser her tiştî. Ew Xwedê ku her tişt bi dest da, ji cennetek ji muteqînan re hazir kirî, ne çavandî, ne guhan bihîstî û ne tê balê însên gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala we cenetê bi qismetê me kê. Me bikê ji ew jî însanê muteqîn. Ew ê ku ji Xwedê Tealan ditirsin. Ew ê ku li emrî wî dikin. Ew ê ku rê qiyametê de difikirin. Çi emelî salihe hazir dikin, pê ku çûne huzûrê Xwedê Tealan fedî kar dernekevin gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala me ji wan bike înşeallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.